Beyanî baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM diriya 103.5 re hûn li me guhdar in. Temaşeyî weşana me ya zindî diriya Bûyer Erebî re dikin. Gulava sibehê li gel we berdewam e. Beşê xwe yê çîroka serkeftî yekî ku her çarşem em bi we re parve dikin didin destpêkirin. Em ê îro jî behsa ciwanekî Kurd bikin ku bi navê Kanîwar Munîr Hesen e ji bajarê Qamişloyê ye ku temenî 28 sal in. Xelatek di warê lehengiya werzîşa avahiya laşan li welatê Hindê wergirt ku asta sêyem di vê lehengiyê de derketiye. Bêhtir agahî derbarê vê mijarê de yan Derbarê kesayeta Kanîwar û kar û barê wî yê taybet bi werzîşa avahiya laşan wê li gel me be diriya telefonê re siba te bi xêr. Xêr û silamet, gelekî bi xêr serçava. Em destpêkê bi kurta kurdedanasînekê derbarê jiyana we de nas bikin ji bo guhdar û bînerên bûyerê fêm bêhtir hûn xwe bidin naskirin. Bila serçava. Navê min Kanîwar e. Ez kurê Munîr im. Ji eşîreta Umerî me. Em Kermêtî ne, ji mala Ademo ne. Eslê me ji Qamişlo ye. Binemala me, binecihê me gundê Gurbawî ye. Û em xwe ji Qamişlo bi xwe ne. Mala me li Nêzîkî sûka Hetîne li Hara Xerbiyê. Kunya min Hisên e, Kanîwar Munîr Hisên. Baş e. Ev çend sal in hûn ji welat derketine yan di kîjan salê de hûn derketin û niha li ku derê jî dimînin eger em vê qonaxê jî behs bikin. Sala 2014 zivistan bû. Heger bê bîra min heyva du bû teqrîben. Ez ji Qamişlo çûm Tirkî û ji Tirkî ez hatim Kurdistanê. Em li Kurdistanê min ji 2014 de. Belê. Baş e. Em hinekî bên behsa Werzîşa avahiya laşan yan Kemal Ecsan bikin ku hûn bi vî karî re dibin. Destpêkê ez behs bikin ji biçûkanî ve hûn vî karî dikin ev behremendiyan mewhibil cemahî yan çawa bû? Çi bala we kişand ku hûn vî karî bikin? Wellahî destpêkê destpêka werzişa Kemal Ecsan me kir min li min li Qamişlo kir berî ge ez derkevim yanî ez ji bajar derkevim. Min Qamişlo bi xwe min temrîn dikin û ev werziş min gelek hez li ser hebû û yanî yê wekî tu bêjî piştevanek wekî tu bêjî yanî min çav li kê kir heta gi min ev werziş bi min hejê kir min çav li birayê xwe yî mezin kir her ew jî werzişekî laşciwanî gelek ciwan bû laşî ji min meztir bû birayê min. Navî Ramiz e. Vêca min gelek hez li ser vê riyadê kir. Min berî ge ez derkevim ji ji welat ji Qamişlo min hem temrîn dikirin. Bes yanî li wê derkê melûmatê me gelek li ser vê werzişê nebû. Yê men yanî yek meselen gelekî xibreta we hebû ji me re digotin Wallah tê here şêranî bixwe helwiyat peqlawe bixwe berî gi tu berî gi tu temrînê bike taqê didite. Rabû em em jî çûn berî gi em herin yanî temrînê bikin me çû kîlok peqlawe dixwar em çûn helwiyatê Hesen li cem diwarê. Vêca subhanallah piştî gi ez yanî ez hatim û me em em Derbasî vê vê riyadê bûn û derket bil'ekis şekir û şêranî dijî vê le'bê nîhaîyen in, dijî laş in, tadeyî laş dikin. Yanî ewila destpêka me em em bes bi temrîn çûbûn, bes bi eqliyetê çûbûn. Yanî destpêka min her ji Qamişlo kir. Min temrîn kirin bes yanî wek dibêjim min çi stîfade jê nedît bes min herq surat herariyê dikirin bes min laşê xwe dişuxiland bes. Baş e piştî hûn gihan Baş e we li Qamişlo jî ev werzîş dikir. We li navendekê xwe fêr kir, gelo ew rahênankirin bi çi awayî derbas dibû? Fêrkirin hebû ino em diçûn nadiyê me temrîn dikir bes yanî digot me vê herekê bik vê herekê bik bes me nizanîbû me çi dikir yanî bes me herq surat herariyê dikirin bes me hereke dikir me refe ethqal dikirin ino carê me heta giran jî dikir bes elhemdullah wek dibê ew ew giraniya me ino çi îsabe ji me re çênebû ana haliyên gelek hene kemal ecam temrînê dikin. Nizanin bê çawa temrînê dikin, bi çi şêweyî dikin. Gelek îsabe ji vî tiştî çêdibîn yanî. Ji ber ke werzişek gelek hesas e. Ew tu zane hemî tişt ilm e di kemal ecam de. Di vê werzişê de. Belê. Baş e. Kan were ger em behsa vê werzîşê hinekî bikin hûn ji me re li wê agahiyên ku li rex we hene li derbarê vê werzîşê de em hinekî nas bikin divê temenê lîstikvan çiqas be, dirêjbûn pêwîst e yan giranî ew wezn jêr pêwîst e çawa ye gelo? Destpêkê ev werzişa leşciwanî Taban leşciwanî ferq ji refa ethqal yanî refa ethqal ino tê çiqeyse gişte karî be qudret tehemul û weznê giran ti rajê na ya me muxtelif ji vê na nefsî nadî li cem me yanî nefsî cihê temrîn e bes li cem me bes tê laşê xwe ciwan bike yanî leşekî ciwanî sihî ti bi dest xwe ve bîne û bi nis yanî bi nisbet ji umr re Walla dirêjbûn û kinbûn niza çawa ev eqliyetek me berê stand û wek dibêjim çi esasê vî tiştî tune ye walla ez layê xwe ez kurê xwe bişînim nadiyê temrîna bike walla yê kin bibe na qesril qama û û tûlil qama ne muteleq bi muteleq bi kemal ecam nîhaîyen bilekis yanî heta gehere kemal ecam îhtîmal dirêjtir bibe ji ber in temarînin hene û mefsel dimitînê yanî sabit e jêr bin aqla ye yanî gelek gelek em tecenubê dikin yê di bin hîjda de ino temarînin hene tedêl li feqerata dikin ne ku tedêl dirêjbûnê û li kinbûnê dikin bilekis adî yanî çi mişkil tune ye ino heta emrê 12 sal jî here yanî temrînê bike çi mişkile tune ye yanî bi nisbê ji emr re û tol dirêjbûn û kinbûn. Baş e. Belê û û û ev werzişa hanê ewel şî yanî gi tu bixwaze îstîfadê jê bibîne divê tu hijê bikî yanî tu hij vê riyadê bike û îstimrarî ne wela ez ê herim nadî ez ê rojekê herim sê roja ez naçim Divê istimrarî hebe di vê werzişê de yani. Baş e. Barim we jî navendek ji bo vê werzîşê vekiribû. Eger em behsa wê bikin di kîja salê de bû hê ev navenda we heye gelo ya werzîşa avahiya laşan û çend kes navê xwe li gel we tomar kiribûn te we rahênan dikir gelo? Belê min min nadiyek vekiribû ji bo leşciwaniyê li bajarê Dihokê li Kurdistanê sala 2019 me dest pê kir me vekir. Heta 2021 ma min min ji devlê berda ji ber piçek xerbata çêbû neqeba min û yanî şirîkek min re hebû rabû me ew me ew werziş kir. Bi rastî yanî gelek gelek tiştekî baş bû me dikir û û piştî yanî ez li muhafazeyê li muhafaza Dihokê ez daketim butolê min şehda piştî wê min ev nadî vekir yanî ser navê şehda xwe. Baş em bên behsa tevlîbûn yan peşdariya butolata leheng ya bibin. Ev çawa bû di riya kê re hûn çûn van leheng yan tu peşdarî çend butola bûye gelo? Walla destpêka min. Berî ez herim butolê ez li yanî dakevim çi hez li ser butola nebû. Ez diçûm min li cihê werzişekê min temrîn dikir. Vêca muderibê yanî kaptenê xwediyê xwediyê qaê va butola muhafaza Dihokê heye 2017 bû hîn wê çaxê. Ez go hûn ê muşareke bikin hûn çend laib in? Şeş laib ji wê nadiye me me ji nav hevdu neqandin şeş laib. Ku hûn ê muşareke bikin ez hatim wilo piçek cismê min muheyye bû jî yanî ez naşif bûm yanî ne wek yekî qelew bûm laşek hişk di ser min de bû. Yani got tu muheyye ji vî tiştî re û em hez dikin û tu muşareke muhafaza Dihokê bikî yanî bes ser mustewayê muhafazê. Rabû min got ne muşkile ye ez ê muşareke bikim. Hema destpêkê me muşareke kir bes min çi netîce bi dest xwe binanî yanî ez derketim çi mîdarî negiyan min. Bes sala 2019 her nefsî wê bitolê ji min re bû hez gelek û ez min temrîn kirin û min îhtîmam pîçekî zêdetir dayê. Min her 2019 ez derketim ewel ser muhafaza Dihokê. Ev destpêka min bû. Piştî wê ez li Herêma Kurdistanê me muşareke kir 2021 Ez derketim pilê di duwê yanî merteba di duwê bes eno ez musteheq bûm di wê butolê de merteba êkî ez musteheq bûm ma eno ez muttefeq bûm bi cemîyê alemê re bi cemîyê hukama re bes subhanallah hukam wilo carê ev ji ber riyadak ferdî ye zulm li netîca tê kirin û em razî ne elhemdulillah her nefsî wê salê de Piştî wê 15 roja butolak alemî ye her li Hewlêrê danî. Butola NBC ye, munezimek alemî yanî hemî alem karin di vê dumnê vê butolê de muşareke bikin. Her di wê butolê de min muşareke kir ez mîdalya bronzî min stand. Ala mustewa alemî pilê siyê me anîn elhamdulillah. Sala 2021 bû. Sala 2021 21 bû. Her sala piştî wê bi salekê 2022 butolek li Silêmaniyê çêbû. Her li Kurdistanê li qeza Silêmaniyê. Her ew munezeme ye NBC. Ev munezema NBC yanî her salê muazamê butola çêdikin. Her butolak li dewletekê. Sala 2022 her Silêmaniyê çêbû. Min muşareke kir ez dumê top ten de bûm yanî li eşra li ewail. Ez eşra li ewail li klasîk fîzîk. Û sala 2023 min muşareke kir li bajarê Hindê li Mombey li New Delhê efû New Delhê. Sala 2023 bû. Elhamdulillah mistewa gelek gelek baş me anî û mistewek bi nisbê ji min re mistewa gelek gelek baş bû û wek dibê tetewur gelek mir çêbû di laşê min de û ez razî bûm elhamdulillah bi laşê xwe bes ez ne razî bûm bi netîcê li wê dekê gelek yanî tehyîz tê kirin. Leşkerî gelek ciwan min dest xwe anî. Elhamdulillah derketim merkeza heftad alemê de. Klasîk fîzîk li bajarê Hindê li Mumbey. Li New Delhi efû New Delhi. Belê. Çend pile we bi dest xistibûn wê çaxê û gelo lîstikvanên Kurd ji xeynî te hebûn peşdar di vê lehengê de? Kurd Kurd li Hindê mar tune bûn. Bes hinek Kurdê yanî Kurdê me yê Bakur in yê Iraqê. Ez bêjim sê laeb bûn çar laeb bûn bes ne di nefsî fîeta min bûn ne klasîk body building bûn. Û yê me yê Sûrê tune bûn na. Û bilexas Qamişlo yanî gelek laeb kêm hene ji derve yê Kemal Ersam. Baş e. Belê. Wekû zehmetî eger em bipirsin taybet di warê werzîşa ku hûn dikin çi zehmetî di vî alî de bi der derbas bûn? Wellahî zehmetî wek min ji te re got destpêkê eno istimrarî. Pê divêt yanî istimrarî gelek pê divêt û tu çi îstîfadê ji vê ji vê riyadê nabîne illeh tu wextê xwe tu wextê xwe gelek bidê. Ewelen şî rah التغذية الصحيحة yanî xwarina paqij xwarin gelek muhim e dewrê xwe de gelek xwarin muhim e û ya di duwê الراحة الراحة الجسدية tu mirtah be tu xwe birehîne û ya sisê temrîna mustemir her roj tu temrînê bike. Tu va hersiya bi cih neyne tu îstîfadê yanî 100% jê nabîne ev tişt. Û ya gelek gelek pirsgirêk yanî yanî gelek nexweş ji me re ino ge em dirin ser mesrehê ser stêcê û heqê me tê xwarin ji aliyê hukama de. Ji ber ev rêya ve neveriyê. Ino heta ge ino mistewê te netîce te nedite wê bê xelas ev netîca te yê. Bi nisbê ji min re ev zehmetî li cem me heye bes wekî de ino temrîn û û xwarin xwarina dayt û û kêm xwarina ge em kêm dixwin ji bi bi nisbê ji min re ne zehmet e bes yanî ew xwe yanî zehmet e di kî di laebekî mubtedi re ya êk neh dest pê dike. Niha tu haziriya beşdariya ti butolatan tu lehengiya dike gelo? Min min hez li ser hebû li her li bajarê me li li Kerkûkê wê çêbiba li li Kurdistanê bes piçekî mişkilek ji min çê û em Kurdê Sûriyê penaber in em nikarin herin Kerkûkê ji ber Kerkûk ana destê Ereba de ye. Ew xwe min xwe cahiz dikir jî yanî min xwe hazir dikir li cem me off season heye û on season. On season yanî teheyyu'l butûle yanî hazirkirin e. Me xwe min xwe ez ketibûm on season de nû ez xwe hazir bikim teqrîben mehek du meh jî çêbû di hazirkirinê de nû ji min re hat welle li bajarê Kerkûkê ye û me me nerî nû Kerkûk em nikarin derbas bûnê. Em em ke penaberê Kurdê Sûriyê em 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 heq mar tune ye. Vêca min sekinand min sekinand rastî. Min li ber e ino ez dixwazim yanî meselen çi butulê ji derve çêbibin musteqbelen îhtîmal ez muşareke bikim înşeallah. Baş e. Gotina wê dawî û şîretê ku hebe ji bo hemî ciwanên ku vê werzîşê taybet dikin û dixwazin Derya bûyerê fêm re ji wan re çi bêjin? Wellahî şîreta min ê esasî ino riyada gelek gelek baş e xaseten el'ab el qelb yanî riyadat el qelb ino heta girt meselen nikarî wextê te tune be girt here qaeyê riyada temrînê bike ino dilê xwe bimerin bila nabda dilê te zêde be temarînê kardîyo bik her ser cîhaz her welê bik bimeş meşa serî ya ino ev ev tişta ya fêde li dilê te dike fêde li emrê te dike sihetekê baş dide te û bi nisbê ji min re xort û keçê me yî kurd ino îhtîmam bi laşê xwe gelek bikin ji siheta eqlê ji yanî siheta cesedê ji rahetil qelbê ino yanî tiştekî gelek xweş e ino leşekî ciwan bi ser te de be ino wela weznê te zêde be ez weznê xwe daxim ez gelek zeîf im piçek qelewbûn tê kev laşê min tê qelewbûn ne dihun na edaletek zêde bin bilakis wê xweşiyê gelek xweşiyê gelek ji jiyana xwe bibînin înşeallah. Gelekî spas Kanîwar ku tu li gel me bû tiştek dawî tu dixwazî bibêjî? Wellahî silav û rêz ji we re û înşallah ez dixwazim ino îhtîmam bi werzişê gelek bê kirin. Ne bes kemal ecam na riyadetil qelb heye, kardiyo heye. Îhtîmamê bi siheta xwe bikin ne bes îhtîmam bi şixul tenê bê kirin. Gelekî spas bimînin di nav xêr û xweşiyê de kêfxweş bûn helbet bi beşdariya we serkeftinê jî ji bo karê we û werzîşa we dixwazin guhdar û bînerên Bûyer FM. Li vir jî ji xwe hevdîtina me bi dawî dibe lê programa me berdewam e.